Berî 20 salan cara yekê her sê xwişkan pênûsên rengîn bi dest xistin û li ser rûpeleke spî bi tiliyên xwe yên biçûk xewn û xeyalên xwe xêz kirin. Narîn, Hacira û Xeco sê xwişkên afirîner in. Ji bilî girêdana wan e malbatî, reng û xêzkirin têkiliyên wan bi hev re xortir dike. Ku li gel hev li her cîh û boneyên wênesazî û şêwekarê de têne dîtin. Herwiha ji bo hev alîkarî û têbîniyên xwe pêşkeş dikin. Em bêjin destpêka me yê resmê ango em bêjin hunerê yanî em bêjin li ser astê behreyê tê yanî em bêjin mewhîbê ye. Yanî hîn em çûçik bûn û me dizanibû. Yanî di refê yekê de me dest pê kir. Em diçûne dibistanê me refê yekê de xêzikên me hebûn me çêdikirin, me dar çêdikirin, me xanî çêdikirin û her wiha yanî em bêjin ref ref dibistanê re me re hunerê me dimeşiya yanî me şûn xwe nehişt. A girîng di hunerê de mewhîba yek, hezkirin di di û xebitandin ku tu ser xwe bixebitî ger ku tu dixwazî xwe pêş bixî. Hezkirina wan ji wênesazî re ji karê dayika wan î destan hatiye ku bi deziyên rengîn caw neqiş dikir. Wan jî ew rengên dayika xwe ji ser caw veguhestin rûpelên spî. Hersê xwişk diyar dikin ku wan ji heyama salekê ve biryar dan ku li ser destê mamosteyekî şêwekarê perwerde bibin. Da ku asta xwe bilind bikin û ew biryar ji aliyê malbatê ve piştgirî hat dayîn. Ku di heyama salekê de sit tablo xêz kirin û bi hin tabloyan beşdarî pêşengeheke xwecehî bûn. Derbarê malbatê de ti pirsgirêk tune yanî bi taybetî jî di arê hunerê de yanî ez balê xwe pê dikim dê min bi xwe yanî di temenê xwe de em bêjin di qîzikîya xwe de wê jî ew resim dikirin mesela em bêjin va çînê hane ku bi dêzi çêdikirî em bêre vê tatrîz û nizam çi wê bi xwe va tişta bi aka ew dikir yanî em karin bêjin. Çînekî berê me dotîne ser Erê yanî di mal de hene jî yanî ew bi xwe huner di hundir xwe de ew ew kiriye ava kiriye. Yanî va tişta dihêle ku em jî weke bêjin mewhibe me ji wê jî ew kiriye. Helbete demê malbatê jî heye. Yanî derbarê em bêjin hatinê min ji dewrê re, çûbûnê min meselen em bêjin tu bikî nekî di malbatê de illek kar bi keçikan tê kirin yanî zêdetirî xwe. Lê ez dinêrim di alî vî tiştî de yanî dê me zêde bi me re bê alî kar. Yanî carna ku tu dinêrî ez resmekê çêdikim ya meşxûl im ya ser dixebitime ew bi xwe naxwaze min aciz bike ya min ser rake. Yanî va tişta jî bi xwe bê alîkarî. Hêvî û xewnên van afirîneran pir mezin in. Ew hewl didin ku gavên mezin di wênesazê de bavêjin û bibin navne navdar di cîhanê de. Ew dibêjin vîna wan xort e û hezkirina wan ji wêne û rengan re ji astengî û zehmetiyan mezintir e. Em pir dem tune ye, em pir ser xwe bixebitin. Orstengo jî holî rengon de em tînin, ji ber reng vir tune ne em ji Heleb diwesînin, rê girtîne em nikan herin no va tiştano. No demê pişt em kê her şev derbasî zeytî bibine û zeytî va heta niha dest me de va rengono tune ne. Va ji me re dibe astengoyek em nikan berdewam bikin lê hîn bi rê ve bi hêvî ne ku em herin û werin. Û demê pişt de jî em hêvî dikin em bi xwe her şev xwişk te me'redekî ji xwe re vekin û navdar bibin. Hersê xwişk di heman demê de di dibistanên Kobanê de karê mamosteyê dikin. Dibêjin dê di pêşerojê de ji bo zarokên Kobanê navendeke fêrkirina wênesazê vekin. Ji ber ku wênekêşî û reng rehetê didin canê mirovan. Namze zarokên biçûk ku jiyana wan tev da şer, metirsî û koçberî bû. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.